Ev kolana bi navê Kolana Zêrî, di gel hatina taviyeka baranê av diçe malên wan ve û mîna welatiyên taxî jî dibêjin, Ne tenê demê baranbarînê, belkû havînê jî ji ber tûz û teqnê çi car em rehet nabîn. Bila bên hikûmeta di qeyranê de bila bên her malekê tiştekî jê bistînin em ê din wan bi xêra xwe. Bila bi me vî felheyê xêr bikin. Ayînê dibînin bila ê. Eve eve du sê saete alema pê ve. Baran jî neyên em ê nav texnê de ne. Û eve nîva bajêrê Zaxo ye. Ez ê 40 parkê kim. Bila bê şareê min qîr bikit min park nevên. Bila vê alemê ji navê avê derê xit min çi park nevên. Ber dergehê min park e. Ma ez ê 40 parkê kim. Xwe heta me bixwe ve. Me serbanê qepat kire, me biniyê qepat kire, me dergehê girtine, em heresê vê avê ne. Heke heta vê gavê hebûn û kel paşa mezela sekinî bî. Ma me heq nîye vê bi çendirê bû me çikin belê wela me heqê hey. Ma em ne Kurd in, ma em ne ê vê miletî ne. Em ji partî ne, em ji şwe ne. Bila bên bi vê çend bostê bû me çêkin ev 20 ca me ew ê dî kir. Bila bên vê çendê bû me çêkin. Salane bajêrvanî werzê havînê dest bi çêkirin û sexbîrkirina cada dike. Serokê Bajêrvaniya Zaxo jî dibêje, Eger xaniyên zêdegavî li wî taxî nebe dê dest bi çêkirina wan kolanên neçêkirî kîn. Taxê Newroz eger em bizanîn cadek hebitin zêdegavî ser nebitin û kijmekî gele lê neçitin ve hît em bişeyîn di xîlalê sê çar heyva de çêkîn da xelk jî dilgiran nebin yanî ber dergehê wan bimîtin pênc şeş heyva sewar ne êtune çi biçekê pê aciz dibin. Em wê jî me li ber înşallah di plan de ne ew cihê bêjîn cada 100 metra zêdetir nebit an 150 metra em me li ber em înşallah me hemiya dîv şiyana çêkîn yanî ne hemiya xîlalê van çar heyva çêkîn. Taxê Newroz kolana Zêrê dikeve nîva senterê bajarê Zaxo. Li vî taxî hemû kolanên wan çêkirî ne. Lê bi behaneya ku pêştir ev kolane hindek xaniyên zêdegavî hebûn lewra cade nehatîne çêkirin. Lê niha mîna welatiyên taxî dibêjin, Ew xaniyên zêdegavî jî niha hatîne tapûkirin. Lê hêja cada kolana me nehatiye çêkirin û ev kolan bi tenê navê wê Zêr e. Lê di rastiyê de hemû teqn û toz e. Ehmed Zaxolî NRT, Zaxo.